Bismillahirrahmanirrahim. Banga min li xortê Xelîla bi taybetî û bi gelemperî jî li hemû Kurdan. Gelî xortê Xelîlyayê ku çûne Ewropayê û dev ji welatê xwe, ji gundê xwe berdana. Tewsiya min li we, banga min li we ku hûn vegerine Xelîla. Tê we gotibû çima mala çiwa Ewropayê Em jî li pey wî çin. Aha va êdî mala vegeriya elhemdulillah. Allah Teala kire nasîb û qismet ez vegeriyam. A dê êdî hûn jî kerem kin vegerin. Eger bira rast e hûn dê em ê li pey malê çin. Ê diha vaya di çûndinê de we bi çav min kir ê de diha êdî di vegerandinê de jî di hatinê de jî bi çav li min bikin. Û li hemû Kurdê me yê ku çûne Ewropayê çi Kurdê Rojhilat bin, çê Rojava bin û çê Bakur bin. Vegerine welatê xwe, bila Kurdistan vala nebe ji Kurda. Bi rastî jî di vî 20 salê dawiyê de, di vî sih salê dawiyê de Kurdistan heye lê bê Kurd in. Gelek kes bûne ser sebebê ku Kurdistan vala bû ji Kurda. Yanî neyara jî Û ê goya got bê em Kurd in jî ew bûne sersebebê ku Kurdistan vala bû ji Kurda. Êdî Kurdistanê vala nehêlin. Vegerine Kurdistanê. Dev ji Ewropayê, dev ji welatê xerîbiyê berdin. Avayê hûn dibînin vê Xelîla maşallah maşallah. Ez ji xwe re li Xelîlayê temaşe bikin. Maşallah gundê Xelîla hêjayê gumhûriyê de. Gundê Xelîla ji xwe lê mêzên gelî temaşe vana. Maşallah. Divê Şam şekira lê welat şîrîntir e. Wê ji xwe re zanibin. Gelî xortê Xelîl ya ez benda we me. Haydê. Ka ma çend heb di vegerê de wê çav li min kin. Di hatinê de we bi çav min kir, di haydê di vegerê de jî kerem kin werin li benda we me. Gelî xortê Xelîl ya. Ya ma ev Xelîla maya gum ho dev jê berdê. Heyfa vê gundî, heyfa vê Xelîlayê gum ho terka wê bike. Ha ev mizgefta ku hûn dibînin Camiya Xelîla li Nuwalê mizgefta herî mezin e, camiya herî mezin e. Qata serê 120 sal zêdetir e. Û ev qatê binî ji xwe êdî tarîxa wê, dîroka wê kes nizane. Ev mizgeft mizgefteke zehf kevn e, dîrokî ye û ji xwe hicirk jî li vê dira xwarê bû. Hicirka ku Sêdayê Mala Abdullah li wê dê dersa zarokê Xelîl ya kurik û keçika tê de got, Allah Teala xêra wî qebûl ke ew ji mêda xwarê ye. Kerem kin.